Cejna we pîroz be Ekîto Birîxo. Îro yekê Nîsanê ye. Cejna Xiristiyan, Kildan û Aşûran e ku li vir li bajarê Til Temrê vê rojê pîroz dikin. Binerin bi cil û bergên xwe cejna xwe, govenda xwe digerînin. Xiristiyan, Aşûr û Kildan vê rojê dibînin weke riya aşîtiyê tê de dibînin ku pêwîst e Sûriyeke hevbeş be, Sûriyeke ku tê de her kes nerîna xwe, her kes bi cil û bergê xwe, bi zimanê xwe tê de biaxive. Bêguman mêvanên hazir bûn ku ji aliyên partiyên siyasî, kesayetên serbixwe li vê dera peyama aşîtiyê dan. Gotin pêwîst e Sûriyeke ya bê ji bo hemû Sûriyan be. Çawa ev cejn ku niha li vir tê pîrozkirin bi cil û bergên xwe, bi hemû rengên xwe, bi ola xwe, bi hemû pêkhatiyên xwe li vir cejna xwe pîroz dikin. Cejna Xiristiyan, Aşûr û Kildanan bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê tê pîrozkirin.